طلق نمشي. Navê min Rêbaz Amara ji Berlê Tervespiyê me. Berê yanî rastî ev cihên bêjin îro Rojava de merkezeke yanî etraf sînayê çêbûye. Dibêjin de navenda protesê. Yanî berên dizanin şer Rojava de destpêka şoreşê de heta anke yanî pir şehadet çêbû, pir heval gazî bûn, pir nigê wan çûn, destê wan çûn yanî wî çaxî me didît heval çin derve nigê xwe çêdikirin bêjin Şamê ya da li Tirkiyê yan Başûr çêdikirin. Wî çaxî jî rastî me biryarek da em vê derê îro em yanî bi rengekî yanî çawa rêxistinî em tevlî bikin wek em bêjin navendek protestê ji bo hevalê me yanî ji bo hevalê me piraniyê xwe şer de nigê wa çûne her du nig hene çûne em her du niga jî yanî dema her du nig jî çi em çêdikin wekî dî jî yanî dest bê nig bê çi bê em çêdikin. ركبت له طرف وطرف ما ركبتوه. يا حسن الطرف الراح عليك. محمود اسمي محمود محمد. تصوبت اشتركت بحملة منبج وتصوبت في مدينة الرقة مفرق الحصيوة تقطع رجليني تحت الركبة والحمد لله رب العالمين يعني انه الرفاق شالوني ساعدوني وجابوني الى المشفى كوباني وعالجوني علاج احسن علاج ورجعت ركبت رجلين اصطناعيات وقمت امشي احسن من اولي الحمد لله يعني وان شاء الله نظل نقاتل لاخر يوم بحياتنا واخر نقطه بدمنا. Yê vî gencî rizgar. Navê min Ronahî Dêrik e. Ji bajarê Dêrikê me jî endamekî YPJ'ê me. Li vê derê kar dikim cihê atolye ye, atolye cihê protesta ye. Wek endamê YPG'ê, yê QSD'ê, yê Esayîşê artıq pir hêz di şer de gava birîndar dibin, birîndar dibin gazî dibin, ew jî parçe ji canê xwe didin. Tabî ev jî bi rengekî pir zehmet tê çêkirin. Ji ber heta em malzemekî tînin ji ji derve yan heta em artıq parçekî hesin yan dabanekî ling yan qalibekî ling bê yan dest bê artıq tiştekî em bixwazin ji bo wê hevalî bikin bi rengekî pir zehmet ji derve tê. Em tiştê xwe piranî ji derve tînin. Pir caran tê girtin jî yanî dewlet digirê nahêle em wa tişta derbasî vî milî bikin ji bo tiştekî ji hevala re artıq pêwîstiyekî ji hevala re pêk bînin. ممنوع الضرب.